İro tiştekî ecêb çêbû. Here ber eynê. Here ber û qenc lê binêre. Liyêr hember xwe binêre. Jê bipirse. Bêje gelo mafê te bi van tiştan heye yan tune ye? Sal 3043 Nîsanê. İro rojeke bi coş e. Lî Spanyayê qiral heye. Lê geriyan û dîtin ew qiral. Ew qiral ez im. Pişte me dixwest ku salona mala wan bibînim. Kim ez? Kim ez? Ya baş ew bu kuz çavekê li kovara ser maseyê bigerînim. Ah ah. Li min xwedê, li min xwedê. Di nava cilê xwe spî de çi xweşik bû. Weke qutbeqazan bû. Lê nêrînên wê dema ku li min dinerî min digoqê roj di çavê min de derdikeve. Tu dizane kesê li diştêkî he? Ez karmendek, nîşad mişad eymezin, mirovekî esîlim ez. Basa. İro tiştekî ecêb çêbû. Here ber eynê. Here ber û qenc lê binêre. Liyêr hember xwe binêre. Jê bipirse. Bêje gelo mafê te bi van tiştan heye yan tune? Pişte me dixwest ku salona mala wan bibînim. Kim ez? Kim ez? Ya baş ew bu kuz çavekê li kovara ser maseyê bigerînim. Ah ah. Li min xwedê, li min xwedê. Di nava cilê xwe spî de çi xweşik bû. Weke qutbeqazan bû. Lê nêrînên wê dema ku li min dinerî min digoqê roj di çavê min de derdikeve. Tu dizane kesê li diştêkî he? Ez karmendek, nîşad mişad eymezin, mirovekî esîlim ez. Sal 3043 Nîsanê. İro rojeke bi coş e. Lî Spanyayê qiral heye. Lê geriyan û dîtin ew qiral. Ew qiral ez im.